Belê temaşevanê ja niha jî ez ê berê xwe bidim bajarê Dêrikê li cem nûçegihanê me Ehmed Sofî. Dem baş Ehmed, cejna te pîroz be. Wek em zanin ku PDKS, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, li Rojavayê Kurdistanê taybet li Dêrikê bi gelek çalakiyan re bû li ser vê cejnê. Seredana gorên şehîdan kiribû û her wiha seredana malbatan ku li wê derê kiribûn. Em dixwazin tu ji me re bi hûrgulî behsa wê yekê tu ji me re bikî. Dem baş, cejna we jî pîroz be û cejna hemû karmend û temaşevan û tevayî miletê Kurd û miletê Misilman seranserê cîhanê û tevayî cîhanê pîroz be bi helkefta cejna Remezana pîroz. Wekû te dayê xuyakirin cejnên cejna Remezanê hinekî ew ew şahiyên wê yên berê ku Xelk tev bigerin hinekî ew zeîf bûne tenê ew jî cejn jî tê qezenckirin ku hin kar tê de bibin, dîtin tê de bibin, seredan tê de bibin. Wekû tê zanîn jî partî, Partî Demokratî Kurdistan Sûriya di bingeha xwe de partîk cemawerî ye. Di vê cejnê de bi sê seredana rabû. Roja duhê ji cejnê wekû du şand ji partî, yek jê bi serkirdayetiya endamê Mekteba Siyasî û berpirsê rêxistina partî Mamosta Ebdulkerîm Mihemed Bavê Luqman û herwiha bi hevaltiya Salih Cemîl endamê Komîta Navendî û Husên Silêman û Ebdurehman Qasim endamên Komîta Navendî û berekek dî ji kewadirên partî seredana devera Koçera kirin. Li wir destpêkê seredana malbata Xwedê jê razî Îbrahîmê Nayfê Paşê kirin ku wekû berî heftîkî çûbû ber dilovaniya Xwedê û roja duhê jî cih bû kurê wî Ebdkerîmê Îbrahîmê Paşê wek Şûngirê wî wek cihê wî dihate destnîşankirin wekû berpirsê koçerên Mîra û her wiha yê Şilit li Rojavayê Kurdistanê. Tê de hem behîdariya bavî wî kirin hem pîrozbahiya wî kirin ku wî cihî karibe bi rêkûpêk bi rê ve bibe. Her wiha seredana çend malbatên dî jî kirin li devera Koçera û di mebesta xurtkirina peywendiyên partî digel cemawerê partî. Şandê dî bi serkirdayetiya berpirsa Komîta Navendiya Partî Parêzer Besê Ebdê û hevalên kewadirên partî ew seredana devera Deştê û her du malbatên şehîdên Pêşmergeyên Rojava Mehdî Silêman Omer û Fexredîn Hisên li gundê Rikava kirin û seredana gorê wa kirin û li wir mamoste Besê Ebdê gotinek li ser mezarê her du şehîda got û da xuyakirin pabendiya partî Bi vê rêbaza têkoşer û rêbaza qurbanîdan ta pêkanîna mafê miletê Kurd û her wiha seredana malbatên her du şehîda jî kirin wekû dilgermîkî ji wa re ku ew nayêne jibîrkirin her demî malbatên şehîda û şehîd li bîr de ne. Roja duê ji cejnê Şandek dî dîsa bi serkirdayetiya Mamosta Ebdulkerîm Mihemed Bavê Luqman û her wiha dîsa Salih Cemîl û Husên Silêman û Ebdurehman Qasim endamên Komîta Navendî û Salih Simo endamê Komîta Şêwirmend û hin hevalên diyê partî seredana çend malbatên dî li Dêrikê û li gundê dorûberê Dêrikê hate kirin. Ev seredan destpêkê Seredana mala Mêcerê Egîd ew jî ji ber û deheyva çûbû li ber dilovaniya Xwedê. Wekû tê zanîn Mêcerê Egîd yek ji wa kesê ku hê di nêv wa kesên pêşengên pêşî di salên 1960 de hatî girtin bi serkirdayetiya partî re û birayê Xwedê jê razî Kin'an Egîd yê ku diyar e di aliyê xebata xwe di aliyê kurdayetiyê û aliyê partî de di pey wê re seredana malbata sekreterê partiyê Emînê Emîndarê Giştiyê Partiyê Xwedê Jarizî Kemal Ehmed Derwîş ku mala wî jî niha li bajarê Dêrkê ye seredana malbata wî kirin. ya xêzana wî ya zarokê wî û pîrozbahiyê cejnê û herwiha wefadariya partî ji. Malbata Xwedê jê razî Kemal Ehmed Derwêş re dane xuyakirin, du pey wê re seredana Mala Mîro kirin. Ew Mala Mîro jî wekû tê zanîn Hacdamê Mîro di salên heftiya de heta 73ya de sekreterê partî bû, di pey wê re tûşî girtinê bû heta di salên heştiya de ji 73 heta heştiya di zindanê de bû wekû sekreterê partî. Her wiha seredana malbata Xwedê jê razî Seyd Ebê kirin. Seyd Ebê jî kesayetîkî navdar e li devera Dêrikê û hejêkirina wî ji rêbaza Kurdatiyê, rêbaza Berzaniyê Nemir û Partiyê re diyar e. Di pey wê re seredana xebatkarê hêja Abdullah Smaîl Ebû Remo wekû hevalekî herî kevin yê partî ku hê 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 li jiyanê de û hê sax e û hê karê xwe berdewam dike û di roja berî wê de jî seredana mala Mistê Simo jî kirin ku ew jî berî demekî çûbû ber dilovaniya Xwedê. Bi vî rengî yanî hevalên partî, serkirdeya partiyê xwest ku Ehmed, karvedan û helwêstên malbatan çi bû eger bi kurtî tu ji me re behs bikî? Karvedan û helwêstên malbatan çi bûn? Bi rastî helwestên malbatan yanî gelkî bilind bûn, bi çavekî meznayî û bilindayî û hêvînê geş li serkirdayetiya partî û hêviyên miletê Kurd ez karim bêjim bêhtirî miletê Kurd ya heger ez taybet bêjim li Dêrikê û gundê dorûberê Dêrikê li ser partî têne têne avakirin. Dema ku partî Danûstandinê xwe bi cemawerê xwe re xurt dike, çi di aliyê civakî de bê, çi di aliyê siyasî de bê, viyana milet bilind dibe li devera Dêrikê û gundê dorûberê wê. Tevayî ev malbatê ku seredana we hate kirin bi nirxandinekî herî mezin û bilind li vê seredana henê meyzandin û gelek ji wan yê sozên xwe ku ew ê piştegir û arîkar û her wiha çi karê ku li pêşiya wa were kirin şêwermendiya partî û pê ku partî tê de agadar bê yek gav newê avêtin. Gelek spas nûçegihanê me ji Dêrikê Ehmed Sofê gelek spas li ser zanyariyên te.